Merheba bînerên hêja, di bernameyek din a Werzebeyê de em dîsa li pêşberî we ne. Îro mêvanekî min î gelekî hêja heye dîsa. Senaryonûs û derhênerekî kurd e ku fîlmê wî bi taybetî kurte fîlmên wî li dinyayê belav dibe û bi dehan xelat girtine. Belkî bê bîra we jî fîlmê bi navê Çerx ê Metîn Ewri. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî. Bi rastî jî em gelekî kêfxweş in ku tu îro bûyî mêvanê me yê stûdyoyê. Berî ku ez dest pê bikim yanî ji ewka Azadiya Welat û Neçeme û sînemaya Akademiya Sînemayê wekî kes ez nas dikim lê dîsa jî tiştekî dibû wê bi warê de tu bixwazî bi bînerê me re parve bike kerem bike pişt em ê dest bi mijara xwe bikin. Weleyî ya min em bêjin wek îfadeyekê min hilbijart huner. Belê. Zimanê min ê îfadekirinê bû huner ji ber ku lêgerînek min hebû ez kesekî di hundirê xwe de bûm ez dibêjim di hundirê qalikekî de bûm. Bi demê re min ferq kir ku bi nivîsandinê tiştek derdikeve. Ji bo ez xwe he bikim nivîsandin û bi wê re piştre wêje û dû re jî şano û dû re jî sînema derket. Belê. Ji kengî vê ye te wekî derhêner, wekî şanonûs ya jî wekî bibore senaryonûsî temam zûtir e lê wekî derhênerî fîlmê te yê pêşîn kîjan bû? Fîlmê min ê pêşîn çerx bû. Ama berî wê mesela nasîna min nasîna min a sînemayê bi ax û jiyanê dest pê kir. Piştre di ref de jî te cî girt wekî senaryo. Ax û jiyan, ref, malîno û dûre fîlmê 14 Tîrmehê li koma wê senaryoyê de bûm û herî dawî jî kurtefîlma Çerx min çêkir. Bi wê dest pê kir û herî dawî jî Kurtefîlma Xezîne niha min nû qedandiye. Me li çerxê temaşe kir ji xwe em ê qasek din ê fragmana wê jî em ê bidin. Dixwaze em ku heval hazir bin em fragmana fîlmê çerx bidin piştre ser wê hinkî herin ji ber ku min xwe du sê care temaşe kiriye. Dibe dibe. Eger amade be. Dibe çîroka wê jî heye. Bê ji bilî çerxê ji bilî çerxê zete xezîne xezîne hê me jî temaşe nekiriye. Em ê ser wan kî bisekinin yanî ku ji çerxê em te baş nas dikin. Bawer im wê xezîne jî tiştekî vî rengî be. Ez jî we rê hêvî dikim. Ku amade be bira heval bidin û em ê li ser piştre em ê dewam bikin. Ji xwe em ê qala xebata jî bikin. Mesela. Niha qal bikim a çerxê yan? Ka bira awayî amadeyê heval dibêjin amadeyî bira bide û piştre em ê dewam bikin. Tamam. Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Buralara bir yere saklan. Me bi zorê şopa xwe dewam kirin lê li van derana. Tamam tamam. Tu jî bilez xwe amade bike. Bireve! Derê baş vekiriye. Aha, bawer ew ne zafire dest bide. Dev ji vî kerikê hesinî jî berdin berdin. Bi kêrî tiştekî nayê. Oo, tu nizanî ew ê çiqasî bi kêrî min bê. Ez ê wî bifirînim bifirînim. Ez ê serî bikim hezar hûn ê bibînin. Dikeşin. Belê, yanî me bi qasî ema bêje nêzî 30 saniyeyê çê me ew kir. Fîlm senaryo ji xwe hate bû, derhênerê jî hate bû. Lê min ew pirsîbû lîstikvanekî ciwan, rastî jî gelekî serkeftî bû. Piştre te got cara pêşîne derketî pêşberî kamerayê. Ema ji wî dest pê biku em bi çerxê here ji ber ku temaşevanê me bira vê zanibin ew fîlm çû 120 û çend 120 zêdetir 120 zêdetir festîvalan li dinyayê geriya û ji çilî zêdetir xelat girt. Rast. Belê. Erê çîroka generalên biçûk ê Apê Mûsa bû. Bêtirîn fîlmê ez çêdikim ji xwe ji çîrokê xwe yê. Min jiyane derdixim. Çerx jî ez demekê nêzî du sala di azadiya welat de xebitîm. Min nûnertiya Edenê, bajarê Edenê kir. Erê. Piştre timî di hişê min de derbas dibû. Yanî tiştek qewimî, bedelek hat dayîn lê Wek deynekî di stûyê min de bû. Belê. Ji ber ku hevalên ku min bi wan re kar kir di vê oxirê de canê xwe dan. Ji bo bîranîna wan min ev çêkir. Çend sala sekinîm jî ji ber ku cesareta min a sînemayê tune bû. Piştî em bêjin di rêze fîlma de min set dît bêtir min senaryonûsî dikir. Û min biryar da bi hevalê xwe re parve kir. Min got eger hûn hebin ez ê vî fîlmî çêkim. Ji ber ku min cesaret nedikir. Wele 2021 de me dest pê kir wê demê jî em bêjin hem pêvajoyek şer hebû. Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Buralara bir yere saklan. Ji bo tunebûnê hema. Me bi zorê şopa xwe dewam kirin lê li van deran e. Tamam tamam. Tu jî bila xwe amade bike. Zext pir zêde bûn, derfet tune bûn û pandemî di ser de hat. Qedexeya derve hebû, di wan şerta de min got em ê çêkin. Lê min li kîja deriyê min dixist min dîtî xwe nedît. Ew kî bûn çûn? Ji ber ku Ma tu ciwan nizanî kî bûn? rojek em bêjin Buralara bir yere saklan. generalê Me bi zorê şopa xwe dewam kirin lê li van deran e. Tamam tamam. Tu jî bila xwe amade bike. Amatorê saziya geriyam, malbata geriyam, çûm vir de wir de. Bravo! Akademiya sinemayê me bi tîma Aha, bawer ew ne zafere dest De ev ji vî karikê hesinî jî berdin berdin. Bi kêrî tiştekî nayê. Oo, tu nizanî ew ê çiqasî bi kêrî min bê. Ez ê wî bifirînim bifirînim. Ez ê serî bikim hezar hûn ê bibînin. Ji ser wê mijarê cuda jî bisekin. Erê, tu nikarî nîşan jî bidî di salona. Kurte fîlmek di salon de bêjî. Nîşan jî qedexe jî heye, destûr nade. Mecbûr ma ji bişînin festîvala me bi xwe bi ecemetî ketim navê û Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Na rehîn bû. Buralara bir yere saklan. Me bi zorê şopa xwe dewam kirin lê li van deran e. Tamam tamam. Tu jî bila xwe amade bike. Nîşan da zêdeyî 120 festîvalên navnetewî. Bravo! Yê vegerê wan baş bû. Ev jî motîveyek çêkir ku baya ez xwe têr dibînim. Aha, bawer ew ne zafere dest Fazla. De ev ji vî karikê hesinî jî berdin berdin. Bi kêrî tiştekî nayê. Oo, tu nizanî ew ê çiqasî bi kêrî min bê. Ez ê wî bifirînim, bifirînim. Ez ê serî bikim hezar hûn ê bibînin. Cara yekem bû em bêjin di fîlmekî de dilîstim bi performans xweş nîşan da. Rast e. Ew wexta ku temaşe kir wê wextê jî ez ji te pirsîm. Bikeşe. Ez ciwanana berê derketin li pêşberî kamerayê yan na? Te te got Ji bo ku derkev pêşberî kamerayê du meha min ew perwerde kir. Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Ya way di hişê min de. Buralara bir yere saklan. Me bi zorê şopa xwe dewam kirin lê li van deran e. Tamam tamam. Tu jî bila xwe amade bike. Wexta ku te senaryoya wê nivîsî ya jî te kêşana wê dikir. Bravo! Beriya ku tu bişînî ewan festîvala. Te xwest ji tiştekî wiha te xeyal dikir? Na. Derê baş vekiriye. Tu carî min xeyal dikim. Tenê min digot ev ya demeke. Bawer ew ne zafere dest Fazla. De ev ji vî karikê hesinî jî berdin berdin. Bi kêrî tiştekî nayê. Lê piştî Oo, tu nizanî ew ê çiqasî bi kêrî min bê. Ez ê wî bifirînim bifirînim. Ez ê serî bikim hezar hûn ê bibînin. Hem te ben nasî hem nasnameyekê ji te çêdike û hem jî çi hatiye serê te bibînî. Vî nîşandan bibînî. Bikeşe. Çîroka me em xwe pê dizanin lê dinya pê nehesiyaye. Mesela armanca em bêjin derke Ew kî bûn çûn? Ma tu nizanî kî bûn? Rojnameyê jî warê bû. Buralara bir yere saklan. Şerekî. Me bi zorê şopa xwe dewam kirin lê li van deran e. Tamam tamam. Tu jî bila xwe amade bike. Komkujî dihatin kirin, gund dihatin şewitandin salên Bravo! Şerekî dijwar hebû lê ji ber ku ragihandin tune bû civak pê nehesiya, neteweyên pê nehesiyan û Derê baş vekiriye. Bi vî awayî didomiya. Ragihandin jî were derket ji bo em bibêjin rastiya bigihîne civakê. Rastî derkevin ê tiştê hatin serê wan jî. Di vê de bû yanî ji bo em bêjin gel pê nehese. Mesela astengiya rojname her çiqas em bêjin li gorî zagonên dewletê derdiket jî ketina wê Kurdistanê qedexe bû. Rewşa awarte a herêmê hebû bi awayekî keyfî dihat qedexekirin. Belê. Van zaroka ew bend şikandin. Bi dizî bi jî em bêjin di filîm de ji xwe rojek wan me aniye ziman çawa rojname de anîn nava bajêr û çawa belav dikirin bi çi rengî belav dikirin me eşkere kir. Belê. Festîvala pêşîn kîjan bû ya ku te çerxşand? Festîvala pêşîn yeka bi navê Solarno bû li Îtalya bû. Wexta min bişand ez ne şaş bim sala wî a 75 bû tiştekî werê bû. Ya heftê bû ya heftê ji ber ku pir sal vay çar sal berê bû. Belê. Û dûr de xelat girt. Festîvala ewil a min serî lê dabû. Te qal kiribû li kelehekê hat nîşandan. Ew ya yeka din bû. Yeka din? Erê. Ji wir xelat kir û a din jî mesela li Îtalya a kelehê dibêje ew jî yeka 20 salî bû. Ez çûm beşdarî wê jî bûm. Heta vegera wan piştî temaşekirinê digotin em dixwazin tu vî fîlmî metraj dirêj çê bikî. Erê ji ber ku bandoreke em bêjin 14 deqe temaşe dikirin lê wek du seheta bûyê çîrokê dijiyan. Zanî hinek jî bi awayê giştî mesela hunerî ez çawa dinirxînim ji aliyê xwe ve. Ew çîrok hatiye serê te. Te ew çîrok nebihîstî ji kesî. Tu jiyayî rasterast. Tu radibi dinivîsi, derhêneriya wê dikî û lîstikvaniya wê dikî. Yanî ew kesên ku lîstikvaniya wê jî kirine, yanî sedî sed ya apê wan, ya birayê wan, ya pismamê wan, ya bavê wan, ya dêya wan di nava wan xebatan de yî. Ew ji dilbûn û ji xwebûna xwe yanî perçeyekî dibînin û her tişt bi vî awayî hêdî hêdî serkeftin esil bi vî awayî tê. Ez wiha lê dinerim. Yani belkî çîrokek din bûya nabêjim ne serkeftî belkî ew qas ne serkeftî bûya. Belkî ew qas hest derneketana. Ew qas em bêjin kesa xwe di nav de nedîta. Rast. Ew êdî çîroka çerxê qediya tiştê ku zanim. Yanî mesela festîvalan filan. Em vegerin ser mesela bi giştî sînemaya kurdî û pê ve girêdayî senaryonûsiya kurdî di çi rewşê de ye, di çi astê de ye ya jî? Em nebêjin destpêk lê em bêjin sînemaya kurdî xwe ava dike anha. Wek nasname. Erê wek nasname xwe ava dike bêtir jî li dora çîrokê xwe digere. Vê hanê jî tiştek xwezayî ye. Ji ber ku em bêjin erdnîgariyek em bêjin hatiye dagirtin heye, hatiye perçekirin heye. Qedexe pir zêde ne erê. Nû nû hîn xwe ava dike sînema kurdî li dora çîrokê xwe enkî wek nasnameyê lê dinere ya rastî. Ji ber ku çîrok ji xwe dest pê dikî tu. A rast jî ne ew bû ma tu ji xwe dest pê ew e. Ji xwebûnê ber bi gerdûnê ve her. Belê belê. Mesela min jî daye pêşiya xwe. Min digot ez ê sê kurtefîlma çêbikim. Dû re Eger derfet hebin ez ê metraj dirêj çêkim. Çima min ev dabû min got di sê kurtefîlman de ez ê çîroka xwe bibêjim. Min çi jiya? Çi hat serê min? Bere dinya vê hev bivîne ewilî. Dû re ez kî me û ez doza çi dikim ez ê vê bibêjim. Mesela bêtir metraj dirêj. Erê, erê. Wek xetekê mesela wexta em qala sînemayê dikin, pênaseya sînemaya netewî bikin em bêjin erdnîgarî dikeve, ziman dikeve, perwerdehî dikeve, ewlehî dikeve, al dikeve, sembolên netewî dikeve, çand dikeve, berxwedan dikeve, vana giş dikevine. Tu lê dinêrî vana bi giştî em bêjin aniha em nikarin bidin lê perçe perçe vana ava dibin. Her carê cûreyekê bi cûreyekê bi rengekî derdikeve û xwe he dike sînemaya Kurd. Pêşketinek. Em bêjin ji pêşketinê wê de gavek pir mezin hat avêtin di van salên dawî de. Belê. Mesela lê dinêrin hem li Bakur hem li Rojava, li Rojhilat, li Başûr her sal em bêjin bi dehan fîlm tê çêkirin. Vêya bes e na ne bes e. Ji ber ku derfetê wê kêm in û ciyê ku em bêjin ji xwe bide nîşandan an jî xwe bigihîne civakê wan derfeta kêm çêkeriyê de em bêjin pirsgirêka çêkeriyê heye ji ber ku mesrefekî zêde li sînemayê de re. Rast. Her kes jî nikare bixwaze jî nikare çê bike. Derfet divê ji bo vê hêdî hêdî divê em van ava bikin. Mesela ji çêkeriya heyek belavkirin divê em çerxekê ji bo vê ava bikin. Bûya we yan caxin pêş bikin. Deriyek dimîne festîval. Mesela ê çê dikin jî çi sînemaya gerek serbixwe bin, çi em bêjin ê komên bi hev re tev digerin. Belê. Çê bikin jî divê di aliyê belavkirina filîm de. Min li ser wan bisekinim mamoste. Tabî wekî paşxane, wekî metbax wexta ku tu lê binere hem lîstikvan hem mesela senarîstan ew haziriyê dike ji bilî aliyê teknîk. Rewşa senaryoya kurdî yanî ji ber ew ê ez dizanim yê hevalê şanoger tim gilî û gazinan dikin. Yanî ji me jî dikin wek nivîskar çima hûn kes şanonameyan nanivîsin. Di ewka kurdî de rewşa senaryo çimkî bes zanim mesela şanogeriyê de ya di şanoyê de ew pirsgirêk heye. Pirsgirêka deqan heye. Di sînemayê de ew problem problemek heye ya jî Bêguman tu carî mirov nabêje temam e. Na ne tamam pirsgirêk heye yan da aliyê senaryoya fîlm de pirsgirêk heye lê ne bi qasî a şanoyê ez bêjim. Ji ber ku nav şanoyê de jî sînema bi xwe dinivîse. Belê. Dinivîse lê hîn zimanek ava nekiriye. Çawa em bêjin tu lê dinerî bi tirkî çîroka xwe dinivîse werdigerîne kurdî. Pirsgirêkek bi vî rengê em dijîn. Bibore, a sînema yan şano? Sînema, sînema. Belê. Mesela fîlm bi kurdî derdikeve lê dinerin, lê tu lê nerî bi tirkî nivîsandiye dora werdigerîne kurdî û fîlm Ji seqetiyê çênakin. Dike, ji hest qut dike, ji çandê qut dike, ji ziman qut dike. Pirsgirêk bi vî rengê a din di aliyê honandina çîrokê de. Bêtirîn ji ber ku em Dora çîrokê xwe dernûtin û viya tiştekî xwezayî ye jî ji dêvla çîrokê em bi dû bûyerê dikevin. Mesela fîlmên em bêjin ê demên dawî de derdikevin ê kurdî tu wê dibînî bûyer bêtir li pêş e ji bilî çîrokê. Ê viya jî wexta tu dikî herikîna fîlm, herikîna çîrokê qels dibe. Mesela di wir de karakter dernayê pêş. Tu karakter nas dikin akî çîroka karakter kûr nabe. Tu jê qut bî tenê bûyerê dişopînî. Tu wekî din di aliyê em bêjin pênaseyê de. Mesela erdnîgarî, dîrok, çand. Mesela gişî em nikarin an jî qelsiyek me wî heye em di nav hev de nikarin derbixin. Mesela çîrokê dinivîsî çîrok û karakter diherike lê em bêjin ê derdorê çi dîrok e, çi çand e, çi sembolên netewî ne vana qels dimînin. Herî zêde jî Çima ji ber çi kêmasî? Belkî ji ber hişmendiyê dibe, ji ber perwerdehiyê dibe, ji ber kesayet dibe. Mesela bi kesayet pir hatiye lîstin, bi karakter pir hatiye lîstin. Ji ber wê mesela senaryo de em nikarin karakter jî an jî karakterên ku bibin leheng heyekan heme dernexistiye di sînemayê de. Mesela em nikarin di nav civakê de belkî hûn jî dibînin heyekan ha qala karakterekî an jî lehengekî ku di sînemayê de derketiye holê tune. Belê. Yanî ev ji xwe problem e wexta ku bi rastî jî karakterek nebe malê civaka xwe. Ew jî wexta ku bû wekî malê civakê ya jî aîdî civakê wê wextê xuya ye û gelekî serkeftî. Yanî wek mînak di edebiyatê de em binerin Mem û Zîn. Yanî di edebiyata me yê nûjen de çend Mem û Zînên me hene. Belê qasa min jî ew bû ji xwe. Mesela tu lê nerê Mem û Zîn êdî ji Ji Ehmedê Xanê wê de derket. Mesela tu dinêrî di muzîkê de tu dibînî. Di çîrokê de tu dibînî. Sînemayê de tu dibînî. Her kes xwe bûyî awayî pênase dike. Di berhema xwe de navê wan derbas dibe lê karakterekî ku me afirandibe an jî berhemdar afirandibe hîn derneketiye. Ev jî li gorî gotina te yanî nakokî tune ye ji ber ku hê hê wê nasnameyê di di serdema avakirinê de be. Ev tiştekî normal e. Tiştekî normal e ji xwe ji bo tu tiştekî bêjî erê va çêbû divê em bêjin sergoyekî wî jî çêbibe. Tabii tabii. Hê ew çênebû di sînemaya Kurd. Hîn çênebû, hîn zû ye ji bo wê. Tiştekî din jî yanî ev li a dinyayê jî wek pirsgirêk lê dinerin. Mesela lîstikvaniya sînemayê û ya şanoyê. Ji şanoyê wexta ku lîstikvan şanoger bin hinek ça bêjim hinekî bêhtir ji sînemayê bêhtir sankî ewa şanoyê li ser wan dimîne û wê jî nîşanî kamerayê dide. Rast e, di sînemayê de ji xwe vê hane em timî niqaş jî dikin. Mesela lîstikvanê me yê sînemayê pir pir kêm in. Belkî em bêjin tiliyê destê me derbas nekin jî. Ji ber ku derfeteke ku em lîstikvana perwerde bikin tune. Ne dibistanek ne akademiyek a lîstikvaniyê tune. Ji bo beşê din jî ev derbasdar e lê anha fîlm tên çêkirin lîstikvan tune. Bêtir em çi dikin em xwe digihînin şanogeran. Lîstikvana şanoyê û a sînemayê jî ne wekî hev e. Mesela hevalên me yê şanoger hene bêtir di fîlmê me de yek du heb her carê dilîzin. Êdî yan li Bakurê ez bibêjim timî Ew ser ekranê ne an jî li ser perdê ne. Ew jî mesela tu lê dinerî mezin tê lîstin. Ji ber ku ji şanogeriyê tê, lîstivana şanogeriyê dike mezin tê lîstin. Ama sînemayê de ne were. Sînemayê de bêtirîn hest e, çav e, rû ye, mîmîk in. Divê di wî warî de em xwe pêş bixin an jî derfeta çêbikin ku hem di aliyê lîstikvaniyê de Lîstikvaniya pêş kamera em pêş bixin. Belê. Yani ev bawerim ne tenê sînemaya Kurdî, sînemaya cîhanê bi giştî de ev wek problem ya jî wekî kêşeyekê tê dîtin. Ne? Ama ji bo me xaleke girîng e. Mesela ê wan ji ber ku derfetê wan e, dibistanê wan hene, akademiyê wan hene, konservatuarên wan hene, perwerdeyê dibînin û derdikevin. Digel vê jî problem e yanî. Erê ligel vê jî problem e. Belê. Em hinekî vegerin bi awayê giştî dîsa mesela girîngiya festîvalên sînemayê em berê bi ê giştî dest pê bikin û ji festîvalên Kurdan ê ku em bêjin navneteweyî ne ya jî navxweyî ne tu bi çi çavî lê dinere ji bo pêşveçûna sînemayê? Belê yanî bêtirîn ji bo me em bêjin ji bo sînemaya kurdî festîval deriyek e. Yani ez bi wî awayî dinirxînim. Çima ji ber ku fîlmên ku tên çêkirin îro em bêjin em salona nabînin. Wexta salona nebînî tu xwe nagînî civakê. Xwe nagînî temaşeger. Li gel wê em bêjin qedexeyên li ser ziman an jî li ser naveroka wê heye. Netew dewlet destûr nade vê ya. Tenê deriyê dimîne ku tu xwe bigînî civakê festîval in. Festîval jî tu ser lê dide eger li gorî em bêjin asta fîlmê te ku hat hilbijartin tê nîşandan xwe digihîne civakê û eger xelatekê jî bigire ji bo sînemager derfetekî pir mezin e ji ber ku yek hem wî motîve dike hem jî pê karekî din kar jî dikare karê duyemîn ji xwe re bike. Ji bo vê ez girîng dibînim. Di vê navberê de ya ji ber ku têkiliya me yê taybet em hevalê hevî demek dirêj in min Di kompîtera te de li çerxê temaşe kir. Çerx li tu salona nehat nîşandan ji bilî festîvalan. Me li vir nîşandanên taybet çêkirin. Ji ber ku hem kurtefîlm bû salonê mezin ji xwe kurtefîlman nîşan nadin. Li vir em bêjin hema bêje li Bakur çend cara li Amedê hat nîşandan, li Mêrdînê hat nîşandan, li Batmanê hat nîşandan, li Wanê hat nîşandan, li Dîlokê hat nîşandan, Stenbolê hat nîşandan, li Îzmîrê hat nîşandan. Ciyê ku em bêjin sal ne salonên sînemayê êm ne salonên sînemayê jî bûn û ne jî mezin bûn bêtirîn em bêjin salonên şanoyê û ê taybet li wan hate nîşandan. Belê. Mesela festîvalên Kurdan yên ku Kurd bi xwe organîze dikin çi ji bo tenê ji bo ê Kurdan çi jî ji bo ewkên navneteweyî li Bakur ya jî li dinyayê wekî hejmar li dora çendan e. Yanî ê Kurdî ez bawer im 40 derbas kirine. 40 Qada navnetewî de erê. 40 festîval. Festîval. Erê. 40 festîval derbas kirine. Ev ya hinê derfetek pir baş e ji bo em bêjin fîlmên Kurdî xwe bigihîne civakê û bi neteweyên din re nasînekê çêbike. Ji ber pirsgirêkên gava din me qal kirin. Ji ber wan girîng e lê tiştekî wiha jî heye ji ber ku berhem heman berhem in. Di salekê de em bêjin çend berhem derketin an jî du sala de. Tu lê dinêrî li diasporayê jî li welatekî em bêjin du du, sê, çar, li hin ciya şeş festîvalên fîlmên kurdî heye. Mesela bajar bajar ê vê hanê jî xwe dubare dike êdî. Mesela hem qas dibe Berlînê tê bîra min. Hem çî dibe mesela biçûk dimîne û hem jî xwe dubare dike. Bi ya min eger li welatekî çend festîvalên kurdî xwe bikin yek, hem wê çerçovayê firehtir bibe, Wê xwe xurttir jî hêza wê bike. jî xurttir bibe û wê karibe sûdê bike bide sînemager jî. Mesela van festîvalên ê fîlmên kurdî ê li diasporayê heme ji xelata didin lê xelatê biçûk in tiştekî nagire, dewsekê nagire. Têra em bêjin çêkirina fîlmekî din nake. Tenê derfeta nîşandanê dide me, ew ê hanê baş e. Lê ji bo wê eger yekîtiyek çêbibe an jî hevgirtinek çêbibe bi hev re meriv dikare fonekê ava bike. Ev fon dibe ku sala bê an jî ji bo fîlmekî ê derhênerekî din bibe derfet ku karibe fîlmekî nû çêbike. Belê. Ji bilî mesela festîvalan ya jî ji bilî mesela Pirsgirêkê lîstikvaniyê û lîstikvanan. Em baş zanin çêkirina fîlman ji aliyê aborî ve zehmet e. Yani tu ji bo fîlmekî panzdeh 20 deqe bi milyonan pere didi. Milyonan lîra dibêjim. Bi giştî wexta gîj em lê binerin gelek pirsgirêk hene hem di vê sektora sînemayê de hem di mesela şanenûs senarîstiyê de ya derhêneriyê de ji aliyê ekîpmana vê jî sektorek biha ye. Ji aliyê teknîkî ve jî yani em bêjin amûr û nizanim çi ew problem heye ne? Yani heye. Evana tev problem bi a sereke ji xwe çêkeriyê di sînemaya Kurd de. Mesela çêkerên me yî ku karibin xwe bidin ber fîlmekî pir kêm in. Yek du heb ancak hebe. Ê wexta çêker tune be, be tu ji fîlmê xwe dixwî, ji senaryoya xwe dixwî, ji hunera xwe dixwî kêm dikî û ji dêvla ku em bêjin salekê, du sala, sê sala fîlmekî çêkî tu deh sal şûnde, pênc sal şûnde dikarî ancak derfeta peyda bikî û çêbikî. Çêker tu peyda bikî jî pirsgirêkê bi vî rengî jî heye. Mesela her çêker jî li gorî xwe fîlm dixwaze. Yani ew jî Erê, ew jî mesela hin çêker heye li gorî festîvala fîlm dixwaze ji te. Hin çêker heye li gorî fikrê xwe dixwaze. Hin Çêker heye li gorî em bêjin piyaseyê ji bo salona de pere jê qezenc bike dixwaze ê wê jî senaryoya te bi sînor dike. An jî em bêjin li welatê ku tu lê dijî serî li wezareta wan didî fîlmê li gorî xwe dixwaze yan tu ne azadî di wî warî de. Wexta çêkerekî taybet jî hebe. Wekî min got tu ji xwe dixwî. Tu ne azad î. Bi temamî tu azad nabî. Tu mecbûr dikî em bêjin otokontrolekê ser berhema xwe çêbikî. A girîng ev e ji bo çêkeriyê jî meriv dikare jî wê mesela îro tu lê dinêrî bi sedan sînemagerên kurd hene. Meriv dikare bê gel hev û komekê ava bike ji bo gihaştina fonan. Mesela tu bi tenê tu nikarî xwe bibînî, gerek xwe îspat bikî ema wexta komek hebe an jî navekî te hebe tu rehet dikarî xwe bigihînî fonan. Bi vî awayî meriv dikare çerxê bizîvirîne. Anha ji bo çêkerî ez dikarim wiha bêjim derfetê din em bêjin di warê amûr de pir kêm e. Mesela şîrketên amûra bi kirê didin hene an jî hin kom an jî saziyên ku amûriyên wan hene wana hêvî hêvî em bêjin derfet çê dikin. Ew jî dîsa fonek ji bo wê jî lazim e. Mesela tu radibî ji bo biçe fîlmekî ji bo tu çê bikî li aliyê ekîb û ekîpmanê hema bêje nîviyê biçe fîlme. Û ê din jî em bêjin lîstikvan û prodüksiyon û postprodüksiyon bi wî awayî diçe. Yanî wekî Metîn Ewr wekî derhênerekî di ji destpêkê heta niha mes ev fîlmên kurdî yê ku hatine çêkirin kîjanî zêde ji bilî çerxê û ê ku te çêkirin dibêjim bi rastî jî kîjan fîlmî zêde zêde tesîr li te kiriye? Fîlmê herî zêde tesîr li min kiriye. Yani min ê rojava ê dawî tu dibêjî an? Na ji serî heta niha wek ew kes dixwazim hîn bibim. Yani ku kevn bi çima ye anha îja nake. Rê. Rê. Ê baş e. Jixwe te te dest pê kir lê min di wir de hinek te da sekna min min xwest ez em bi awayekî taybet li ser wê bisekinin kî jî berfireh. Ew te got salon û ew eywan pir kêm in ya jî ên biçûk in ya jî derfet tune ye filan. Gerek rêyek îja were peydakirin ji bo belavkirina fîlman. Yanî ev sektor vê dixwaze. Hem belavkirina li welat hem jî ya navdewletî, navneteweyî ji bo ku li her dera dinyayê belav bibe. Yanî rewşa fîlmên kurdî di vî vê mijarê de di çi rewşê de ye, rewşa wan çawa ye û bi vê ve girêdayî jî yanî pirsgirêkên belavkirinê ê herî ça bêjim elzem ku divê zû werin çareserkirin ji bo belavkirina çêtir ya sînemaya kurdî, berhemên sînemaya kurdî çi ne? Rast e yanî pirsgirêka me a herî mezin jî belavkirina yek jê. Ji ber ku em nikarin xwe bigihînin dinyê. Em bi xwe sînordar dimin. Anha em bibêjin li Bakur saziyeke ku ji bo sînemaya kurdî belavkariyê bike tenê komeleya sînemayê heye. Wekî din em bêjin sînemager bi xwe serî çerxeke ji xwe çêdike, serî li festîvala dide an jî li salona digere û bi wî awayî dixwaze bike lê pirs bi şexsî jî bi ser nakeve. Li Rojava komîna sînemayê heye, ew bi xwe dikin. Li Rojhilat çend şîrket hene, şîrketên taybet ew ê xwe bêtir dikin. Lê bêtirîn anha şexsî tevdigere. Li diasporayê yek du heb hene. Lê têrê gişî nakin. Ji ber ku gişî em bêjin xwe nagîn wir an jî derfetê wan tune ê wan şîrketa bi xwe jî an ji ber ku rengê wan cuda ye her kes li gorî xwe dixwaze belavkirinekê an jî fîlma peyda bike. Vê hanê jî dike ku sînemaya Kurd di qada cîhanî de neyê xuyakirin. A elzem divê şîrketên belavkirinê ê profesyonel bên avakirin û em bêjin fîlma berhev bikin û belavkirina wê bikin. Mesela îro tu li festîvalê ji dinerî çerxek hatiye çêkirin di nav pergalê de. Ev şîrketên mezin timî fîlmê wan dertên pêş di festîvala de. Mesela paketê çêdike 10 20 fîlm destî wî de ye. Serî li festîvalê dibêje 20 fîlmê min heye. Tu ji van fîlma çend heba gerek derxî pêş. Yan ez fîlmê xwe nadim. Ev ya hanê çi dike Yani tiştên paş perdeyê ne. Erê li ber te an jî li ber sînemaya em bêjin serbixwe û azad kesên ku serbixwe tev digerin dibe bendek. Derfetê wan namînin, şansê wan namînin. Ji bo wê mesela çiqas tu xwe kom bikî û xurt bikî wê derfet bêtir an jî derî bêtir vebin. Belê. Yanî ji bilî ji bilî şirketên Kurdan ê belavkariyê ji bo sînemayê têkiliya sînemaya Kurdî bi şirketên navdewletî re çi ye? Ya jî heye? Yanî hevkarî heye yeka yek em bêjin bi hev re karkirin hîn pêk nehatiye. Yani tiştê ez bin hinek sînemagerên serbixwe em bêjin di aliyê girtina fonan de serî li projeyan dinêrin didin ew digirin pir qels e lê. Mesela tu karî bêjî sedî du du ya heye ya tune. Û biya min divê rêk ji wê re were peydakirin ne mesela tenê Kurd belavkariya wê bikin. Yan dibe ku wek ajans bibin navbênkar ji bo qada navneteweyî ne tenê ku tenê ew belav bikin. Yan bifikir şirketeke mezin îro çerxê belav bike li dinyayê ya jî fîlmekî din yê derhênerekî din ê Kurd wê hinekî cudatir be. Rast anha hewldanek me wek Komeleya Sînemayê hewldanek me vî rengê heye hem ji bo belavkirinê hem ji bo çêkeriyê û hem jî ji bo kast lîstikvaniyê. Belê. Çin ji ber çi tu zanî mesela wexta ku tenê Kurd bi û şirketên wan ê pir mezin tune be yê belavkariyê û hêza wan tune be divê bi awayekî têkiliyê bi yên biyan re deynin yanî wexta ku hêza wan xurttir be tabî prosedurê wê çi hûn çêtir dizanin ya jî rê û rêçikên wê divê bi çi rengî be ew qeydeyên wan çi ne ji bo pêşvebirin û pêşketina sînemaya kurdî bi ya min hinekî jî baweyê teknîkê dibêjim xwe bigihîne ê dinyayê wê gelekî çêtir be. Yanî dan û stendinê me hene em dixwazin pêşî li vê vekin ji xwe. Çimkî em bifikirin sînemayek Hêza belavkariyê ya Kurdan ya sînemaya Kurdî heta ciyekî ye. Wexta ku produksiyon ya jî şirketên mezin ê belavkirinê piştgiriyê bide, tabî wexta piştgiriyê didî ji bo qezenca xwe jî piştgiriyê dide. Wê wextê wê bêhtir belav bibe, wê bêhtir were nasîn yanî Wê gelekî çêtir be. Ji bo vê jî divê tu xuya bikî. Belê. Yani ji bo vê jî helbet fîlmekî baş, sînemayek baş. Asta te bilind bibe û te qebûl bike ku karibî bi hev re kar bikî û te derxe pêş êdî. Belê. Pirsek navbêrê bibêjim hê min ê serî bigota niha hatişê di û festîvalên ku tu beşdar bû bi çerxê. Ji xwe berê tu diçînî qebûl dikin ya jî nakin ew wiha ye we pê dixin ya ku bi qebûlkirina wê tu gelekî kêfxweş bû kîjan bû? Ya yekem bû. Ji ber ku cara yekem bi tiştekî were diceriband. Ê baş di nav wan de a herî mezin ew festîvala herî mezin ya jî zêde naskirî kîjan bû? Walahi navê wan nayê bîra min de lê Kîjan welatî? Em bêjin A Solerno hebû, Îskiya hebû, Chicago hebû, li Şîliyê yek hebû, li Hîndîstanê hebû, Venezuelayê hebû. Li gor te ew xelatên tê dîsa bêje a yekemîn ez nepirsim yani ez pirsim. Çilî zêdetir wî fîlmî, kurte fîlmî ew kir xelat kir. Xelata ku Te got temam ev e îje gelekî gelekî baştir bû kîjan? Ji bilî ya yekem. Erê. Ya çîrokê bû ez bêjim. Û ya duyem jî a mafê mirovan bû. Li Îtalya yek hebû. Ewan herî bi qîmet bû a dudiya a herî ez pê kêfxweş û serbilind bûm jî yeka li Kanada bû. Festîvalek Kurd bû. Cara yekem bîst bûm serî lê da xelata Jîna Amînî girt. Belê. Êdî çerx çerxa xwe gerand. Fireh jî gerand biya min. Çunkî êdî ji sînorê welat jî derbas bû. 120 û nizanim çend festîval û em bêjin her ku çûye sê festîvala di yekê de xelat girtiye û vegeriye. Biya min ev serkeftineke gelekî mezin e. Yanî ez nizanim, min neşopandî yek bi yek. Fîlmên kurdî yê ku di festîvalan de ewqas xelat girtine hene? Gelek hebin. Yanî hebin jî wê kêm bin. Erê, yanî min nebihîstina ewqas ji ber ku ez pêr mijûl bûm hejmara wê dizanim loma dibêjim. Lê min nebihîstine Fîlmekî hewqs xelat girtine. Ev bi rastî jî serkeftinek e. Û te got çerx jî bi zanebûn min navê kiriye çerx. Belê. Ji ber ku îro ev wê çerx her bi zîvir e. Belê. Çerx çerxa xwe Erê. zîvirand, berfireh jî zîvirand û bingehek ji aliyê sînematîk ve bingehek ji bo projeyên nû jî ava kir. Projeyek ku em pê hesiyane lê hê me tam temaşe nekirî ku qediya yê êdî ew jî wê ber bi deverên cuda yê dinyayê ve here kurtefîlmê bi navê Xezîne. Ji xwe ez bawer im fragmana wê jî li ba me heye wê heval wexta ku hazir bikim wê jî bide. Erê min cam cara yekem jî fragmana wê li vir temaşe bikin. Em ê bi xwe jî ez ê bi xwe jî cara pêşin bînim heval kam lê temaşe bikin em ê li ser wê dewam bikin. Îcar wexta hêvî dikim ji çerxê jî bêtir ew bibe. Kamner. Kamner ka heval. Tamam heval hazir kirine hevalan bira bidin. Kam li xezîneya Metîn Ewr fragmana wê temaşe bikin. Bono tekara. Hoşmay tekara şire. Em berê xwe didin kur. Aha, polis. Ji xwe karekî bike, em daweta te çêkin. Bira qel heneka xwe me nekin kurê me. Ne kar he, ne pere û ne jî. Destên pere li vir e. Pere xulamê te ye. Ya çi îşe xezîla Ermena di qesra şêx de heye? Ka ji min re bêje. Em ê doşek û berxê te ji peran dadin û daweta te ji wekî ya mîran çil roj çil şevan şê bike. Hema bila carekî şansê me li wir. Ma wê çi bibe? Li ber nekeve. Elbet em ê rojekî taca zêr bidin serê xwe. Belê yanî ez jî miraq dikim ema em ê xwe em ê li ku temaşe bikin kam binerin. Îja ez dixwazim tu hinekî berfirehî qala beriya ku tu bişînî hê te neşandî festîvala ne wisa? Min dest pê kiriye. Şandiyê. Erê. Hîn nehatiye nîşandan lê. Belê. Xezîne hinek qala wî fîlmî bike ji ber ku tu li ser nava disekine li hêlekê lê naverok bi hêlekê mes yanî ji hêlekê ve her du hêl jî girîng li gor te. Yani xezîne dîsa qewmîneke ku min jiyaye. Di vê çîrokê de ciwanekê ku Destkertiya wî heye, dixwaze bizewice lê rewşa wî aborî ne baş e, kar nabîne û derdor em bêjin hem destkertiya wî malbata wî hem diya wî û hem nas û dostê wan timî ji bo dawetê çêbike. Zextek li ser zorê didine, zextek li ser heye û tingijî ye. Nikare kar jî bîne, kar tune. Hevalî wî ê taxê yekî kêfçî û dixwaze zû dewlemend bibe wî bi xwe re dikişîne lêgerîna gencîneyê erê li zêra digerin motîvasyona wî hingî li ser wê ye dixwaze bi awayekî zû hema xwe bigîne Zêra û daweta xwe çêke ji devê wan jî xelas bibe û barî wî sivik bibe. Lê di encamê de wisa nabe gencîneyek din dibîne. Belkî tiştê dixwest ji bîr bike an jî ditirsiya rû bi rû bimîne. Rastî wî tê şevekê wexta kolanê dikin rastî hestiyê bavê xwe tê. Bavê jî bêjin kesekî ku ji aliyên hêzên tarî ve hatiye revandin û hatiye kuştin bi salan e agahî tune. Erê. Gelekî baş e. Em ê yanî li salona aniha ji xwe wek premier û nikarin nîşan bidin li mesela li Amedê. Li Amedê meriv dikare nîşan bide çi ke wekî min got ji bo em bêjin ez dixwazim deriyekî vebikim ji bo sînemaya Kurd. Hinkî sînemaya Kurd di qada cîhanê de di qada diniyê de Na na ew bi awayekî fermî mesela ew mafê derhêner tune ye ku li bajarê ya jî li welatê ku ew fîlm lê çêkiriye bo carekê wek gala wek premier jê çêk. Ez li benda Mîhrîcana Amedê me. Baş yani ew jî heta wê wextê em ê li bendê bin wê wextê. Ev jî ez bawer im yani çîrok wê dîsa tesîr bike hem li Kurdan hem li ê dinyayê ez wisa bawer dikim. Ji bilî wê jî va proje qediyayê nû qediyayê. Erê nû qediya. Em hatin ber dawiya bernameyê ve ji xwe çend deqeyê me mane. Projeyên li ber dest û neqediyayî ez dizanim yanî tu betal nasekinî. Ka îje projeyên li ber dest ya jî hê neqediyayî çi ne ber dawiyê ve ma hatin tu jî Ya niha li ber destê min û li ser dixebtim yek jê belgefîlma Neçemê ye. Ev çend sal e Me kêşana wê dikir. Kêşan qediyan anha me dest bi pevxistina wê kiriye. Hêvîdar im heyekî payîzê em ê wê biqedînin û yek din jî ji bo metraj dirêj min dest bi senaryoyekê kiriye li ser wê dixebtim. Belê. Ji bilî ew ka êdî sînemayê, aliyê nivîsandinê de tu çi dikî, tu li ser çi karî? Tenê senaryoyê? Na, helbest û çîrok jî heye lê bêtir senaryo di rojeva min de ye. Bêtir ez dixwazim di wî warî de çi bim. Yê din hinekî yê veşartî domînim. Helbest me hiç helbestê te nexwendî qey tu naweşîne. Na naweşîne. Çîrok ê weşantî hene yan na? Yek du heb hatin weşandin. Lê êdî wekî min got helbest û çîroka naweşînim me hinkî wek ji xwe re dinivîsînim. Ew jî rêbaz e. Ew jî rêbazek e. Têkiliya pirsa dawîn û qasî deqeyekê du deqa ez dixwazim tu wê bipersînî têkiliya organîk ya sînemaya kurdî û edebiyata kurdî. Ew têkilî ji me re di çi astê de ye? Yanî niha qels e. Mesela çawa hem di aliyê ji wêjeyê sûdgirtin an jî ji wêjeyê ew avayê vexwarin û tu bikî fîlm pir qels e. Ji aliyê ziman û çîrokê ve jî. Mesela jê vedixwe Lê hîna em bêjin berhemeke wêjeyê bi giştî me nekiriye sînema. Yan jî min nedîtiye heyek anha. Belkî kêm bin ji ber wê. Lê divê sûdê ji wir bigire. Yanî wêje bingeha wê ye ji xwe. Çîrok tune be filîm çênabe. Belê. Leheng karakter tune be filîm çênabe. Di wî warî de qelsiyek me heye. Yanî ku tu bi galgalê ku va çêbibe ez bawer im ê ji bo her du aliye jî gelekî Belê belê hev xwedî dikin. Dermale xwedî dikin xwedî dikin xurt dikin. Belê. Çimkî ew têkiliya nivîsê ya jî ya edebiyatê û kî ji hemû beşên Mesela muzîk, şano, sînema çiqas xurt be ji bo her duya jî gelekî çêtir li gor ray min. Ji xwe ew lawazê di hemû berhemê me yê hunerî de anha xuya ye, eşkere ye yanî. Yani tu li çi muzîk dibe, çi şano dibe, çi sînema dibe zimanekî teng û heman peyv dorê de tê hêla wî. wêjeyî edebî pir qels in. Ew jî wexta ku têkilî tune be tabii ki wê hinekî bi vî rengî be. Belgefîlma Neçemê ji xwe neqedandî li ber dest lê wekî proje dihişte ya jî te di hişê xwe de qedandibi û tu bibêji ez ê filan tiştî bikim û tu karibî bi me re parve bike hebe kerem bike çunke em hatin dawiya bernameyê. Erê. Anha em bêjin min dest nivîsandina senaryoya metrajdirêj kiriye navê Ferhenga Welat e. Tu hêdî hêdî 13 deqe dest pê kir. Xezîne çend deqe ye? Xezîne 19 deqe û nîv e. Tamam hêdî hêdî ber metraj dirêjî ve tu diçe. Êdî daxwaz jî bûye rengî tin. Hevalê me jî daxwaz kirin heta ji bo çerqê jî ji bo xezînê jî digot xwezî metraj dirêj bûn ya jî em metraj dirêjê wan çê bikin. Anha min dest pê kiriye ew e yek jî çîrokek Dêrsimê heye. Ew wek proje em bêjin pêşnûmeya wê nivîsandiye, sekinandiye bi dorê min got yek bi yek ez ê werim. Ê baş. Ji bo hatina te em gelekî gelekî malavayiyê li te dikin û her serkeftî bi û em ê li benda berhemên te yên dîtir bin. Gelek gelek spas û saeta te xweş be. Spas xweş, xweştirîn û ji bo Ez kirim mêvan jî ez gelek spas dikim mala we ava. Derî her daîm ji bo huner, ziman, edebiyat û bi giştî hunera kurdî derî deriyê Nû TV deriyekî nû yê her daîm vekirî. Malî ava. Belê bînerên hêja em hatin dawiya bernameyeke din heta hefteyeke din bimînin di xweşiyê de.